Süryani zêdetirî 1500 sale di dêra Mor Gabrielê de cejna Şahroyê pîroz dikin. Îsal jî ji çar aliyên dinyayê bi sedan Süryani hatin midyada Mêrdînê û di dêra Mor Gabrielê de cejna Şahroyê pîroz kirin. Pirtûka pîroz xwendin û dea kirin. Süryani dêra Mor Gabrielê wekî Qudsa duyem binav dikin û li gorî baweriya wan yên diçin dêra Mor Gabrielê dibin hecî. Süryani zêdetirî 1500 salin di dera Mor Gabrielê de cejna Şahroyê pîroz dikin. Her sal ji çar aliyên dinyayê bi sedan Süryani tê midyada Mêrdînê û di dera Mor Gabrielê de cejna Şahroyê pîroz dikin. Îsa jî bi sedan Süryani kombûn, pirtûka pîroz xwendin û dua kirin. Dêra Mor Gabrielê ji bo Süryaniyan cihekî gelekî pîroz e. Patrikê me gotina vê derê Qudusê di du ji bo Süryaniya governa vê derê heft cara bi îman ziyaret bikin weket çina Qudusê dibûne muqsî yani dibine hecî yani. Belkî cara pêşî Patrik di vê eydê de hazir dibe û qidas dike û milatê vê derê teqdîs dike gelek em kêf xweş in. Di nav manastira Mor Gabrielê de nêzî gorên 1200 ezîzan jî hene. Lêra wan aherî kevne ji bo vê jî ayîna li vir gelek bi qîmet e. Ji bo wê jî gelek qîmeta wê hebû milat mesela gelekî qîmet dê vê rojê vî şekilî wek wedît ayîn çêbûya qidas çêbûya û dea çêbûna ji bo milat ji bo dinyayê heme ji bo nexweşa welhasil Ji çar aliyên dinyayê Süryani hatin. Almanya hatin birayê me û jî hûn bixêr hatin. Em hatine îro ev 46 sal got ez çûme Almanya cara pêşiya got qismetê min çêbû gelek diva bûm got ez bême vir. Ji Almanya hatin em hatine şehra Mor Gabriel û Patriarxo gelek metran vir hene û deyroyê deyrawotê û cemaet gelek heye kêfa me hat. Li gorî baweriya Süryaniyan yên bêne dera Mor Gabrielê dibin hecî.